Yek ji problemên ku li pêşiya AKP'ê bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan disekinin ew e ku kîjan partiya ye ku wê di hilbijartinan de bi ser keve û karibe 400 kursî bi dest bixe da ku destûrekî nû ava bike û guhertinekê di sîstema Tirkî de çêbike ku Tirkiye ji sîstema parlamentoyî bike sîstemek komarî û ev yek bi hejmara bilind a dengdana ku AKP bi dest bixe ve girêdayî ye û li hêleke din û ji bo ev yek pêk were divê AKP karibe piraniya dengên Kurdî li Tirkiyeyê bi aliyê xwe ve bîne. Û di vê mijarê de eger Partiya Gelan a Demokrat HDP bi serokatiya Selahedîn Demîrtaş 400 kursî bi dest nexist û rajeya dengdana wî ne bêtirî 10 ji sedî be, deriyên desthilatiyê careke din di bin destê AKP de bimînin. Lê li gorî ku di kolana Kurdî de tê gotin ku AKP karîbû ku hejmarekê ji gelê Kurd bi aliyê xwe ve bîne û ev yek di riya operasyona aştiyê û peydakirina hin ji mafên gelê Kurd de pêk hat, wek ragihandin û çapkirina bi zimanê Kurdî. Lê di heman demê de tê ragihandin ku gelê Kurd li Tirkiyê baweriyê bi vê yekê nake û ew hîn bi xebata PKK ya destpêkî re ye ya ku şerê Tirkiyê piştgirî dike. Her wiha li gorî çavdêran ku operasyona siyasî mafê netewa gelê Kurd ava nake. Eger HDP di hilbijartinan de 10% bi dest xist, zagona 400 kursiyan wê bin pêk bibe. Ji ber ku di aliyên rikberiya Tirkî hene wek CHP û Tevgera Netewî MHP wê piştgiriya HDP bikin û ew ê bi sê partiyên rêkber bin ku di hundirî parlamentoya Tirkî de xebata xwe bikin û ev yek wê bandoreke negatîv li ser siyaseta Tirkî û rewşa wê ya aborî bike. Hevdem yek ji encamên nebiserketina HDP ew e ku gelê Kurd careke din bi çareserkirina doza Kurdî bi awayekî siyasî nav kire. Lê li aliyekî din û eger HDP bi ser ket, parlamentoya Tirkî wê bikeve rewşa ku ne li gorî xwesteka AKP ye. Ji ber ku ew ê bi tena xwe li hemberî sê partiyên rikber bisekine ku hemî van partiyan ji berê de li dijî AKP xebat dikirin. Û di vê yekê de planên AKP ku Kurdan tenê di riya xwe de derbasî hilbijartinan ke têne binpêkirin. Li gorî hin çavdêran ku Kurdên Elewî wê dengê xwe bidin CHP û Kurdên Sinnî wê dengê xwe bidin AKP, her wiha aliyên netewî wê dengê xwe bidin HDP. Lê Kurdên ku ne bi ti aliyên siyasî ve girêdayî ne, wê dengê xwe bidin Partiya Maf û Azadiyan Hak Partîsî, ji ber ku tenê ew xwediyê nerînek Kurdî netewî ne û dixwaze herêmeke federal di hundirî Tirkiyê de bo gelê Kurd ava bike. Li aliyekî din eger AKP bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan rajeya ku di hilbijartinan de bi dest nexist, divê ew li hevkarekî bigere da ku ew karibe hikûmetê damezrîne. Riyad Elî, Orient News, Mêrsîn.